Hevdem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî wan in. Temaşevanên me demsala zivistanê li ber deriyan e. Êdî pêwistiya her welatiyekê yan jî her malekê li deverê bi danîna sobeyan heye. Lê nirxê sobeyan barê welatiyên deverê giran kiriye. Temaşevanên me em îro li nava bazarê bajarê Qamişlo geriyan û me dît ku nirxê sobeya kopkêrî malbatekê were ji 40 heta 50 dolarê Amerîkî ye. Temaşevanên me ev yek jî êdî barê welatiyên ku rojane kar dikin û roja wan dikêje 50 an jî 60,000 lîreya Sûrî barê wan giran kiriye. Temaşevanên me ev nirxê buhabûna sobeyan hemwext tê ku êrîşên dagirkeriya Tirk yên li ser herêmê berdewam dike û êdî istiqrar dolar an jî lîreya Sûrî di nava bazarê de cîbicî nabe. Ev yek jî barê welatiyên deverê giran kiriye. Temaşevanên me em ê berê xwe bidin nava kolanên bajarê Qamişlo û em ê li êş û azarên xelkê ji bo buhabûna nirxê sobeyan guhdar bikin. Qewet bê şere. Ey rehmet lê bavê te. Em dixwazin te nas bikin dest pêkê. Navê min Hesen e. Ez Sûnî Qamişlo me. Em ji xwe îro bernama me li ser buhabûna nirxê soban. Ji xwe bi hatina zivistanê pêdiviya her kesekî heye ku soba deyne li mala xwe. Em li nav bazara sûkê geriyan. Me dît ku nirxê her sobeyekê di navbera 40 heta 50 dolarî de ye. Hin welatî hene karîna wan ya kirînê tune ye. Ev diyardeya ku di nava herêmê de yan jî di nava bazara sûkê de hûn çawa dibînin? Walla yanî bi şekil am giran e. Yanî hinek jî hene dişixulin, hinek rojane mesela bi destê xwe dişixulin, bihayê sopa gelekî giran e. Bi şekil am bihayê tiştê me biha yanî çima biha ye ji ber miabir ser me yanî miabir gelekî pera distênin. Ev şehn ma şehn û ticar jî lazim e hinekî alîkariya milet bikin. Ev tiştî he gelekî giran in. Nisbet sopa yanî sopa tu biqulibênê Sûrî 600 700 hezarê Sûrî gelekî giran e. Ser milet yanî berê milet hîsarê de ye, dorbêjkirî ye. Lazim e arzantir bê yanî lazim e Meselen em ferqiyê binerin salên çûyî û îsal bi taybet çi ferqî di navbera sala diçe? Ferq dolar giran e. Hin yanî hin bi hin her sal giran dibê. Par ne weke îsal bû. Pêrar ne weke par bû. Yanî hem her sal tişt giran dibin. Giranbûn esbabê wê ez bi raya me yanî nêrîna me ez dibêjim belkî ticarê me yê ku cumlê ew ê ku tênin û ev miabirê ku halo gelek şehn yanî şehna jî gelekî ye. Mesela niha em jî xêr sinif em dişixulin şehna me gelek e. Serê kêloyê dibêjin wela deh hezaran zanim yanî ev miabirê heye ku gelekî distênin ser miabira xasan Meberê tay heye yê ku jê tê ji cem me. Daxwaza we çi wek welatî ê li deverê buhabûn hîn dewam dikin. Wek welatî daxwazên we li beramberî vê diyardeya buheya sobeyan çi? Daxwazê me em dixwazin ku yanî hinekî arzantir bê. Yanî ev ev helbet ne ne destê yanî ev miabir wextê ku ji derve tê şehnê gelekî da. Em dixwazin ku ticarê me yê cumlê hinekî alîkar bin, hinekî alîkariya milet bikin. Bi îtîbar em dorpêçkirî ne, em di hîsarê de ne. Yanî bi zehmetî heta ku ev tişt têne cem me, ew jî hinekî gotî rehmê li milet bikin. Elem feqîr e, elem destê xwe dişixulê, ne hemû kes jê tê bi 50 dolarî mesela sopekî bikire. Xwe wekî ku me da diyarkirin, meselen hinek xelk hene roja dişixulin, roja wan 50 hezar in, 60 hezar in, nikarîna wan tune gok sopeyan. Na, feqîr yê feqîr wê çilo çê bike, wê nikaribê nikaribê sopekî bikirê bi 50 dolarî. Gelek e, zehmet e jê re. Belê em hêvî ne ku yanî hinekî alîkariya we bikin. Ev ê ku va sopa difiroşin, yê ku tênê cumlê em ne. Gelekî spas bo te. Spas xweş bê. Ser çavê min. Qewet bê ji te re. Ehmedê bavê te xwedê te re ji te razî be. Em karin te nas bikin? Ez Hemed Xêr Newaf. Em ji xwe îro bernama me di derbarê hatina ziftanê de ye. Ji xwe ziftan li ber deryayê. Pêdiviya her welatiyeke heye ku sobê deynin mala xwe. Hinek welatî hene roja dişixulin karîna wan î kirîna sobê tune yî. Ji xwe nakim nav bazarê geriyan nirxê her sobeyekê 50 dolar e. Ev barekî çawa li ser we çêdike? Ev barkî gelkî giran e û alem hinek jê nikarin bişixulîn jî. Şixul tune yî. Te nas kir çawa? Yanî ev sebeb sebeba dolara ye. Sebeba ino ku ez îhtîramê ji wan re ê ku dolarê sîlam kiriye ser Qamişlê gerek dolar pişkî ji vî miletê daxîne. Yanî îro dolar vê dekê bi 15,000 û çişkî Helebê ferqa Helebê 10,000 e. Çima? Vê dekê yanî şixul kêm bûye. Însanê feqîrê çilo sobê bikirin? Mazo tune ye. Ji xwe re ezmana jor biner. Do ewr bû. Baran bû îro rok e. Ev Xwedê Teala çilo dike ev zilma me wilo dike. Birêz ez dixwazim vê pirsê bikim. Niha gelek welatî nikarin sobê 50 40 dolarî bikirin. Gelek ji wan berê xwe didin sobê felaha ê biçûçik. Taban taban yanî hinek hene dirin ê textika dikirin. Ê ardû. He beriya di 2013 me çekê xwe şewitan û me cardî me çekê xwe bişewitînin. Me cardî çekê xwe bişewitînin. Ez derneketim ne ji ez ji Qamişê derneketim. Ez neçûm Amûdê, ez Qamişa xwe rengî dimam. Min çekê xwe şewitan. Min neda dû pera, ez neçûm welatê xerîbî û xurbetê. Di nerîna me ez dibînim em ê cardî çekê xwe bişewitînin. Ino wê herin em ê wê ne soba a a a dibka dest wa keve. Wê tenekê jî dema dest me dikeve ku em tenekê bikin ardû û em ê xwe pê germ bikin. Birêz niha li gorî pirsînên me ji xwediya serafa, ji xwediya aliyên ev ê ku serafa dikin, dibêjin ku êrîşên dagirkeriya Tirk li ser herêmê ew nahêlin ku îstiqrar di nirxê dolar û Sûrî çêbibe. Ji ber vê serê soban hem pêdiviyên jiyanê ê rojane buha dibe. Ez vê dikim nikarim têkevim nîtaqê siyasî de. Ev dibe nîtaqê siyasî ev ne şoleyê min e. Ke em em vê dekê em kar dikin, te nas kir çawa? Em karê xwe dikin û em feqîr in, em tên. Bi hêvî me heye ê ku navçiyê alem hinek jê nexweş dikevin ne ser xwe digirîn. Tu dibînî derman xera dikin. Serayê 5000 e dike 25,000. Çima? Çima ji wî re baş e? Ê me em tên meselen ya meselen cotek şihate be ya melfehek be ya kenzakî zaroka be wê wê kalkê bavê me çewitînin dixin sê me de em rojê sed xeberî Ez dixwazim vê pirsê ji te bikim dawî daxwazê we wek welatiyên li deverê mane gok piçekî nirxê hem sobayan hem pêdiviyên jiyanî yê rojane piçkî yanî daxînin. Taban gerek daxîne ev ne sûncê ticarayî jî zalîkî jî bê ne sûncê ticarayî nû tamila ticar jî bi dolar e. Tamila ticar jî bi dolar e. Ane dolar mesela tacir ji Kurdistanê bosîne bi dolar bosîne. Wê tacir here perê xwe Sûrî bike dolar dolar wilo ye ne sûncê serrafî jî. Nû zanîn çilo ne sûncê serrafî jî. Ev em dixwazin istiqrarek dolar têkev Qamişlê bisebite û tişkî dî jî heye ku navçe mira ê me tên cem me miraqebê tewmîn tê dibêjin tê misan ser cilê çeka dirin ser ê din tewmîn bera her ser cê dermana cê sendûrê her cem textor textor dibêjin dibê wela mayîna 75,000 nema têra min dike çima nema têra te dike tu mala xwe razayê te nas kir tu tê ku navê çiyê hezar dolar ketî dexla te de ew nexweşê ku dire cem nema zanî bê çi bikî ji wî nexweşiya ma raçedakî wî nexweşî xerabtir dike. Te nas kir çawa? Ev textor însanetî ye. Hinek dibêjin ji textor dibêjin dibê xeyo 35,000 min rey dibê na nexweş e. Nexweş e. Tu yê derman bike. Gerek tu dibêjî bê ka dermanê te çi ez ey jî bidim te. Ji bo Rebbil Alemîn rehma xwe ser me dibişîne. Te nas kir? Spasiya we dixwazim û serê min ber Kurdê min gelkî bilind e û ez dixwazim yanî em giştik wek hevdu bieyşin. Feqîrtî bijî, feqîrtî ne eyb e û ne guneh e û û ne çi û weko min got jî do baran bû û ewr bû û ino em zilmê hevdû dikin, em ser hevdû tişta buha dikin û va tu dibînî îro dinya rok e. Bes o spasî xweş. Qodê şere. Ser çaval û sere. Em karin te rast bikin? Navê min Fener Sala Emer bajarê Qamişlo me. Birêz Fener em dixwazin ji xwe bernameya me ya Dorbîn îro ronahiyê davêje ser pirsgirêka buhabûna nirxê sobeyan. Bi hatina werzê ziftanê re ji xwe ziftan li ber deryayê û pêwîstiya her kesî heye ku sobê dê. Niha li nav bazarê geriyan nirxê sobeyan îsal Yanî salên ji salên derbasbûyî bêhtir îsal nirxê sobeyan buhayî. Wekî welatî çi barî ser we çêdike? Walla eno ji aliyê sopa ma sopa tiştê distanê îsal îsal du bilin. Eno yekê feqîr yekê feqîr nikare sobekê bikirê. Sobeke mistamil beriya emrê wê neke buwa buwa ji heft sal ka emrê neke buwa deh sal Heqê wê sopa kevn bûa bûa teqrîben 200 300 hezar wereqe me ne kufre ji alemê re va sopê kem dine alemê. Ê sopê nû ê bûne teqrîben bi sed dolarê 200 dolarê êno alem nikarê bikirê êno. Êno ka alemê ji ku dê heqê wê sopê ênin bikirin ji wara. Yanî di nerîna te de sedem vedigere çi? Ê bi Xwedê em em hê em hêvî dikin belkî inşallah em ev esarê va sopa dakevin alem feqîr e. Te nas kir belkî sopa da eno çik bikin. Alim gelek hene cê ne sopa bikin sopê mistemil dikirin eno ji bo wilo. Gelek welatî jî berê xwe didin cihê çeksazkirinê, cihê teslîha soban. Yanî gelek jê sobê xwe nî malê yê kevin dîsakê ji nû ve disalihînin. Xwedê gelek jê sopê wan neke hene emrê wan neke teqrîben bûwe teqrîben 25 sal teqrîben va sopa min ya malê heye emrê neke teqrîben emrê bûwe teqrîben teqrîbê deh salê cê min e oricim çûye nuqtek lihê min lê daye nuqta lihê me zir heqê neke 50 hezar wereqe ye 50 hezar wereqe heqê nuqtek lihê me ne kufre ye. Daxwaza te wek welatî li vir daxwaza te çi ye? Xwedê daxwaza min ez dixwazim ev tiştê distanê piçikî erzan bibin ji miletê me yê feqîr re gelek feqîr hene miletê Qamişlo feqîr hene te nas kir û him hêviya me. Yanî dema ku em behsa pêdiviyên zivistanî dikin ne tenê sobe hem cilên zivistanî ne hem çakêt in hem. Bi Xwedê cilê cil jî cilê distanê jî bi şikil am bihane çakêt çakêt heqê nake 150 dolar e. Eno biha ye, alim nikare çin cilê balê dikirin. Ana yê min cilê balê cem hene, tenzîlata dadixim wa ehle çakêt 25 hezar e. 25 hezar e malê feqîr e. Tenzîlata ez ana çê dikim. En alem exlebe tên dikirin, cilê balê dikirin. Feqîr e ji wan e çakêtê hene bi sed dolarê bikirin. Gelekî spas bo te. Ser çavê min elo sar saeta te ji xwe. Spas kirim. Quwet bêştere? Ser çavê min. Em karin te nas bikin? Lezgîn. Lezgîn Hemo. Em dixwazin yanî ji xwe em nav sûkê digerin. Mijara me buhabûna nirxê soban. Ji xwe soba herî biçûk niha me dît nirxê wê 30 dolar e. Heta çelî û 50 dolarî jî henin. Wek welatî çi barî yanî li ser we çêdikin? Bi rastî mamosta ye mesela me û zistanî bûye wek wek mişkilak wek aeqek wek kabûsekî. Wexta gava zistan tê alem hemê dikeve halakê Hestîrî em bêjin. Yanî kesê feqîr hana qusûr efo kete got soba bi 30 dolarî yanî çûçik e yanî hinek bî ka mezin welleh nikarin alem yanî bihayî ana ferqa mentiqê û mentiqê heye. Ez yek jê min sobak anî ji bajarê Minbicê. Minbic ji vir erzantir e. Yanî ji bo çi ev sebeb? Yanî ev na me'ber e yan tekalîfê wê ne? Fêm kir çawa? Û gelek hene xwedê ana zîvirê ne sobeyê tepî ew sixanî piçûçik ew gelek ji wan soba danaynin netîca vê bi hebûna hanê û netîca hala mesela kar û mesela emel û mesela merdûdê alemê her kes nikarê sobeyê wilo biha û fexm deyne. Ava din jî heme jî mesela şixulê vir in yanî şixulê sûrî ne. Ev bi hebûna han ji bo çi ye? Nebêje wella mesela min ji derve anî û dua ecnebî û teklîfa wê bi dolar e. Yanî em heme sûrî hatî û perê sûrî ne. Ev teklîfa zêde muklif ser ser barê milet û bavê bavê zarokan gelek mal hene heya ana jî bêsobe ne. Soba nikarin deyne netîca ev bi hebûna ha. Belkî ez karim belkî tu karibe bes xêrê me nikare deyne. Ji xwezî em karibin mişkilakê hel bikin, em çareserkê jê re deynin. Îdara me azatî, kesên ticar, bankekî. Bihêlin meselen ev ev em mişkileha bişkî çareser bikin û helek jê deynin. Gelek welatî ji ber nirxê soba buhayî berê xwe din sobê ardû hene, sobê felaha ê biçûçikî hene ew tê tê gotin. Gelek ji wan jî ê xwenî kevin, yê berî sê sala çar sala dirin cem museleh diselihînin. Ev ev yek jî heye. Xwedê rast xebera te yena a min a malê ez bi rastî bêjim a min a malê a netîca vê bihabûnaha ez bi xwe nikarim bikirim. Min gotî îsal ez ê tenûrayê bixêrînim. Yana a deb deb jî muklif e. Yanî ana deb em bêjin depê malê hebin misoyê xelas bibin. Depê kirînê jî ew jî ne erzan e. Yanî ew jî mişkilak e. Yanî deb jî ne kêmî mazotê û ne kêmî em bêjin heqê sobê belkî belkî erzantir be. Bes teklîfayê a bi dû de ew jî ew jî muklif e yanî. Îca em hêvî ne ku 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 ser bisekinin kesên mesûl vê dekê û bilexes tucarê me. Yanî bara merbihayekî bara bil mentiq be, bara bil maqûl be. Feyda zêde na. Yanî ne ew ne ew tişkî dibêjê mesela ino refahiyet e yan ema ino tişkî mistewred heta ku ev bihabûna ha û ev ev giranbûna bê ser qet'ê. Niha pêdiviyên zivistanê jî hem li li kêleka bihabûna nirxê soba Nirxê çeka jî buha ye. Çakêtên çekê zivtanî ne ew jî buha dibin. Yanî ev jî barekî zêdetir ser welatî çêdike. Na va van bîn ev Qeyseriya Qeyseriya çeka ye. Ana van camêrin tên bê were ser qit'a ser min kelifî kelifî ser min 20 dolar. Serî bekî bi 12 dolara ye, 13 dolara ye. Kelifî ser min hev qeyse. Ev jî bi muqabil gî tiştê biha. Nikarê dolarkê bavê ser. Mecbûr çar pênc dolara bavê ser. Va bû 25 dolar. 25 dolar ne meblexek heyînî yanî. Ev qit'ak e yanî û kesê kesê xwedî mal sê çar zarokî wî hene heger qîz bin heger zaro bin yanî emeliyen bi qismê ser wana gelek gelek dike yanî yanî ne ratibek û ne di ratib karibê karê vî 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 mala xwedî bike yanî mişkila ku heme jî emal û heme jî kêm hene wet'ê wa meysûr e karin ser bikin. Gelek tebeqetên gelek tebeqetên civakê hene meselen Bi roja dişixulin, roja wan 50 ne, 60 ne, 70 hezar in. Ew karîna wan tune ye. Xwedê evna zehmetî cêr e, evna nikare. Yanî vana geleka nas dikim wek te gotî destê xwe dişixulin. Nikarin ev kesê wilo nikarin va çekê wilo giran. Dirin berê xwe didin balê, berê xwe didin mesela cilê xwe yê kevin. Heger hineka wek bê qencîk bi wa kir. Em bêjin belkî nisbak gelekî kêm îtîmada we ser dostên we, merivnê we ji derve hebin ji war bişînin bes ma wê tim tim wê hebe. Na yanî mehekê şan adin xwe me şan adin wê çawa bike. Ha yanî ne mesela çek û ne mesela soba û ne mesela xwarinê ne mesela şekil am yanî. Ha. Gelekî spas bo te. Gelekî bi xêr ser çawa. Qewet bêj te re. Sax be ser çavê me. Em karin te nas bikin? Ser çavê ez navê min Xelîbe Şariş Qamişlo me. Em dibînin ku mehela te ya firotina hem boriyê sobay. Em ji xwe îro bernamecê me jî li ser wê ye buhabûna nirxê soban di herêmê de. Ji xwe mano ku mehela te ya firotina boriyên soban em dixwazin wê pirsê ji te bikin. Ev borî di kijan riyê ji wer tên û bi çi nirxê ji wer tên û ev nirxê ku ji wer tê hûn pê difiroşin welatiyan çi te'deyê li wan dike yanî bandorek çawa li wan dike? Borî em ekter çîz boriya difiroşim. Borî dîna hanî çingo hene û zêbeq hene ji te re bêjim. Zebeq ji xulê vir in vir çê dikin wan difînin. Ê dê ji Humsê diriya Humsê war tên diriya Reqa war tên ji me re. Şehin ma şehan çêkin. Esarê wa buhan e wela yanî li gor îro rewşa bajêr û dexlê muwatin ji te re bêjim buhan e. Borî buhan e. Zêdî yanî êrê çingo zêdî 25 an e û zêdetir jî. Îca ew jî enwa hene. Hinek ne yê baş û hinek ne yê baş in. Ji te re bêjim her yek gor serê wa yî. Ev ê dî ê çingo ê çingo ê zêbeq ê vir ê şixulê qamiş û meqbûl in yanî 12 heta 14 baş in. Esarê wan baş in. Ev serana meselen li ser welatiyên ku bi rojê kar dikin. Meselen roja wan digihêje ser 50 hezarî, 60 hezarî, 70 hezarî. Ev çi bandorê li van welatiyan dike? Walla giran e ser wan. Gelekî giran e ser wan. Ez ji te re bêjim ne mesela ne sobe tenê ne. Ne boriya sobe tenê ne. Yanî sobe ne, milheqatê wê ne, mazot, aneka buha ye. Yanî hemû tişt buha ye. Meselen wekî hem di xwediyê mehelê jî niha em li nava sûkê jî geriyan, nav bazarê jî geriyan. Soba herî biçûk nirxê wê 20 30 dolar e, sobaya mezin jî 50 dolar e. Ev yanî bi taybetî jî ev bandorek li welatiyan dike. Zêdî wilo jî yanî sobê başî giran zêdî sedî ne. Zêdî sed dolarî ne. Sed dolarê Amerîkî ye ji te re bêjim. Ev ê di ê newiyat in. Newiya ne baş ji te re bêjim çî kin salkê belkî xwe negirê. Bes ê qenc buhan jî îca olmer digê 400 dolarî wa her yek û li gor imkaniyatê wî. Gelek welatî li vê derkê nikarin soba bikerin. Çawa dikin? Derin meselen sobê xwe nî kevin disalihînin yan jî berê xwe din sobên kevin. Dema ku dirin cem xwediyê meselen êgo soba disalihînin ew nirxên wan çawa dibin? Xwedê giran e, dîsa giran e, mecbûrî ye, xwedê mecbûrî ye, giran e, gelekî giran e. Ser alemê gelekî giran e. Heta teslîha wa jî giran e. Daxwaza we çi? Daxwaza me divê çi? Divê rewatib baş bibin, dexlê muwatin baş bibe heta ku dikarîbê bifiroşe jî. Yanî teklîfa wê û çika wê ne çikê ye. Bes îca mesela rewatib. Nahîk îqtîsatî tu bihesibîne tê îca tê zanîbê bê çawa tê çi bikê. Dexl tune yanî aneka dexlê yekî ez vaz muteqaid im ez 300 hezarî distînim. Ka ez nikarim heqê yanî bes boriya tenê bikirim. Yanî ji alîkî di dijî em dibêjin em em karin bêjin meselen tacir Hinekî keysbaziyê dikin? Na. Tacir jî ew jî însan e, ew jî xwe şixulê de wê biribihê. Wê biribihê ew jî besî ca neqil û miabir û vir di wir di heta digê vir tekalîfê wa pir in. Gelekî spas bo te. Ser çava alif salim. Ser çavê me. Em te nas bikin? Îsam. Ji bajarê Qamişloyê. Birêz em dixwazin nas bikin. Meselen tu wekî karkerekî rojane çixwar kar dikim. Rojê meselen herî bereqe 50 hezarî tu derxîn di rojê de. Xeleka me îro li ser nirxê soban e. Meselen nirxê soba herî kin a meselen a biçûk 20 dolar e, 30 dolar e. Nirxê soba herî giran jî meselen digêje 100 dolarî meselen. Ev çi kar barî ser we çêdike? Yanî ev yanî 20 dolar wextê şexîl heyî amil e yanî nikarim bib soba ji bo malê û ana yanî zehf e zehf e gelek e sê borî û diekis ev jî 20 dolar e 40 dolar e yanî çikê amil e nema karin yanî û xelq feqîr e feqîr e mesela heyî alem bi şixulê dizî keman nema nema karim û dizî bik jî. Allah wekîl zehf e zehf e alim feqîr dizî bik borî li vê de ku'l vê de nema zanim çi kê ji bo malê sala dî Allah wekîl alim hewîs şewitan yanî feqîr hey hey gelkî feqîr bela bişkek musaede wilo soba ji bo feqîr e yanî wek munezema ma munezema tişek feqîr e bela her yanî harat hey bela bid soba kesk yanî xelq hey feqîr e feqîr Allah wekîl. Li cem te li malê sobe heye? Na wallah. Te xwe bi çawa peyda dike? Yanî xwe çawa tê de birî? Em sixana bînin, sixana biçûk wextê em berat bê em bişixulin û hew. Daxwaza te çi ye? Yanî çi? Daxwaza te. Meselen tu çi dixwaz anekê ji bo ku serê van soba hinkî dakevin? Yanî ev sehra soba wext heyî ino bele meyzê sehra wî bi çi qas nizam çi bele tişkek remzî deyn ser wî. Allah wekîl yanî buhayî gelek e. Yani belkî ev ev se'rê tune yê jî. Gelekî spas bo te. Çava. Qowet bêştere. Sax bê, gelekî bi xêr. Em te nas bikin. Navê min Ferhan e. Bavê Îdrîs dibêjinê. Taban li vê dirê ez beroşê textê diselihênim. Erê ji xwe min hatin te te karê xwe dikir. Karê te jî teslîha beroş hay. Mijara me ya xeleka bernameya Dorbîn îsal ku ziftan hat. Daruriyeta her malbatekê heye ku sobakê deyne ji malbata xwe re ji bo ku xwe xwe pê germ bikin. Êna em li nav bazarê geriyan her nirxê sobeyek sobeya herî erzan Nirxê wê 20 dolar û 30 dolar û sobeya herî buha jî dige sed 150 dolarê. Ev barekî çawa li ser welatiyên ê dexlê wan mehdûd ê ku bi rojê kar dikin ji xwe re? Mişkile ne mişkile ni walla mişkile dikare bêje serê sedî heftê alem te'bane wediyana. Yani sihê dîtirê dikare wa bijmêre ser tilehan û Wed'eya xweş e karin yanî wacibatê xwe pêk tênin. Ema ê feqîr her daimen xisran e. Tê bê îro tê ê tê bê ev sobe çima wilo ya bû wê bêje te walla kirê kiriya wê biha ye. Fi'len anîna wê na heta ji Şamê mesela ew ji Helebê tênê vê dirê gelekî biha ye. Yanî ser mişkila me ser şehna nasekinin. Şehn heger deh wereqe diçê ew sih wereqî tavêje ser. Sih wereqî tavê sih wereqe gelek e. Cibarî ew ew qelem wê biha bibê. Li wê gorê ew jî qelem biha dibê. E taban wilo ye. Û alem yanî ne mecbûrî ye jî ne got wela tiştekî refahiyet e mecbûrî ye. Sobe îro mecbûrî ye çi mala heye şexsek bê û le deh şexs bin divê soba wa hebê. Gelek ji wan nikarin yanî barê wan têrê nake gok sobekê bikirin. Çawa dikin sobê xwe nî berî sê sala çar sala ne gok xera bûne be dirin cem diselihînin yan jî ev sobê felahanî biçûk berê hebûn ew heta niha bi kar tînin. Bidabt wilo ya. Ew jî a hinek cê meselen sobê we hene ji xwe re pê diqedênin diçin diselihênin çend wereqakî lê dixin diselihênin. Ew sobeke ji xwe re bikirin soba evê felahîneyê biçûçik. Yani tu bêje nebêje weda ne ne misteqir e ji aliyê wed'ê meîşî ve yanî wed'ê meîşî kamil ne misteqir e. Tu dibêjî sebeba wê nî reîsî vedigere çi? Sebebay reîsî şehn e. Ême şehn, bazirgan a. Şehn e, şehn berî hemû tiştî şehn e, dûvre bazirgan. A. Şehn bi dereca ûla şehn e bi îtîbar ez tênim û ez an bê çilo ye. A, yanî ez karim bêjime te wê rojê ji min re anîne ji Helebê min 103 kîlo aniye bi du milyon û sed hezarî. Ev du milyon 100 hezar hate ser ve firaxa. Bêne me got 500 hezar bane. Qelema wê bi deh werqa bane yê 20 werqa bane. Muşkila me ev e yanî. Wek welatî wek welatiyekî li vê dekê tê îro roj ji xwe ti karê teslîha soba dikim tê karibe sobeyekê bi çel 50 dolarî bike? Na. Na wala ez nikarim. Daxwaza we li hemberî vê yekê? Wala daxwaza me em hemberî vê yekê em em ji îdara xwe dixwazin. Em ji îdara xwe dixwazin ser va tişta bisekinin û ji me re jî mehrûqate jî biwefirên yanî 150 litir 300 litir dane her defter alekî 300 litir têra kesî nakê. Yanî ka ew însanê ku bi 300 litrî biqedêne ya di duwa îro mazot we biha kir kes nema karê bikirê bi car kêre. Yanî divê hej miletê xwe hebin, divê ew jî miletê xwe mêzên, divê ew jî berde bixisirin. Nebê wala biha bû em divê ew jî bixisirin, dewlet dixisirê. Divê ew jî bixisirin. Wek welatîkî li Qamişlo, li bajarê Qamişlo vê deke îsal ziftanî tê debara xwe çawa bike? Wala debara me em ji gor vê însan em jî nizanin. Heta niha em nizanin wê zistana me çawa bê. Heye zistana me hal û derbas bê ne hewceyê tiştî ye. Heye zistana me qasî bê wek wek got dibêjin ulema dibêjin dibê zistana îsal wê gelekî qasî bê. Tawlo bê Xwedê min çê feqîra bê. Gelek spas. Sax serêm. Temaşevanên me îro gera me ya xeleka Dorbîn di nava bazar û kolanên bajarê Qamişloyê de bû. Temaşevanên me me dît ku çawa nirxê sobeyan yê îsal dê bandorekê li welatiyan bikin ji aliyê buhabûna nirx ve. Temaşevanên me gelek welatî hene ku nikarin yan jî karîna wan ji bo kirîna sobeyekê tune ye. Ji lewra berê xwe didin sobeyên kevn yan jî sobeyên xwe yên kevn yê ku çend sala li cem wan mane dibin cem aliyê çeksaz yan jî çeksazkirina sobeyan. Çeksazkirina sobeyan jî barekî din li ser welatiyan çêdike ji ber ku nirxê wan jî Yanî heta astekê yan jî heta radeyekê buha ye. Temaşevanên me ev yek jî dide xuyakirin ku îsal dê welatî zehmetiyan di kirîna sobeyan de bibînin ji ber ku karînên wan yên kirîna sobeyan tune ye. Temaşevanên me heta xelkek din ji bernameya Dorbîn bimînin nava xêr û xweşiyê de.